هر جهوار bi tiştekî xwe tê nasîn, wekî telkariya medya de. Bazing, guhar, gustîl, gerdenî, çente û wezo. Zîv bi destên hostayên dibe berhemeke bi hempa. Ev huner jî bi hezaran salê ji bav û kalên Suryaniyên maye û ew hêj karê xwe dikin. Ji bav û kala ab hezar salî êşê zîv dikin. Yê me ev 3 sal 5 sala ez vê êşî dikim. Heçî ev êşê vî zîvî ji Süryaniya re êşê Süryaniya ya. Heçî Süryaniya senatkar in. Qismê Süryaniya illa senatek dikirin. Senatê wana yê meşhûr jî di midyadê de xebata got em dikin êşê zîva. Mala aslanan jî malbateke Suryanî ye. Peyayên wan bi vê hunerê re micûl dibin û sinatê xwe hinî zarokan jî dikin. Abiyajî dialimim cem amê xwe cem bavê xwe ezêm wê de ez ê elimim ser vê sinatê telkarî. أبي والله زيف تشيك بس انت علم عندي شو حتى هناك تكلك قرعي باشقا تشيتشكي يجي يدخل علمين أرابة Ji sinetê telkariyê re şerazatî lazim e. Lewra ew karekî zehf narîn û giran e. Senatekî gelekî zehmetiyê wê heya. Em dixwazin ev senatê me pêşkeve, ev senatê me zêde bibe ama çi qetê kêm dibe senatê me dimirê. Çünkü ti kes li vî senatê me napirsê, ti kes lê xweyî nabe, qîmetê êşê destan nizanin. Wê hal û dewam bike ev senat wê bicarkê bimrê ji çil û du atolyayê me, çil û pênc atolyayê me yê berê niha atolyekê tenê li midyadê me ye. Hosteyên telkariyê dibêjin her ku diçe telkarî ber bi xilasbûnê ve diçe. Vê dê de nemane ji xeynê me Süryaniya. Em tenê mana atolye li vê dê. Em jî zarokê xwe dielimînin got ji bonî ev êşê me nemirê. Ji bonî got dewam bike ev êşê me em zarokê xwe dielimînin.